Önce bir de ama Yanî vî meşrûî pêk bênin, ji ber wilo wextek mezin yê şer'a kurdî wextê me derbasî hacir bûn û çûn welata adatê me çûn. Em bi navê Meclisa Meheliya Şehîd Nesredîn Birik hatina me li vê dê em hatina îlana vî mewqifê ku bi ser Meclisa Meheliya Girkêlegê de hatî û şewatandina baregehê wa em hatine îlane bikin istimkar bikin û em hatina piştgiriyê li wa bikin. Ji ber em nabînin ev kar karekî kurdayetî ye, xidmeta qadiya kurdî dike, ev kar dijî berjewendiyê kurdî ye, hiqd û kerahiyetê di nav miletê kurd de peyda dike. Em careke dî îdana vî mewqifî dikin û em em ne em dibînin bedîl ji vê re Meclis Wetenî Kurdî divê fişarê bike ser karê xwe, xebata xwe zêde bike, bi istimrarê divê nehca meşrûê xwe yê qewmî de bike. Seredana Ofîsa Encûmena Niştîmanî Kurdî li Girkê Legê em piştgiriya we dikin ji ber ku ev karê qirêj ê ku berî du roja çêbûye destêwerdanek çêbûye ji bo şewata vê ofîsê ji qîbelê Anasirê PYD bi rastî em wan gunehkar dikin ji ber ku ew in ê ku hêrîşa diberdine encûmanê û ofîsê wê digirin û dişewitînin weke li Derbêsiyê, weke li Tiltemir, weke li Qizna, weke li Sihil, weke li Girkê Legê kar ê wa ye. Wextê ku berê tohmetê ne rast didine rumûzê Kurda. Em dibêjin ev karê qirêj hewldaneke ji bo em ji nav opozisyona Sûrî derkevin. Em dibêjin opozisyona Sûrî ew e cihê ku em tê de berxwedana xwe bikin û em pirsgirêka xwe biguhezin nav civaka navdewletî. Wê manewiyatê me bêtir bilind bibin. Ji ber wê çaxa ger rejîm hebû me berxwedan dikir û me karê xwe dikir. Ew dixwazin manewiyatê miletê me bişkînin. Bi rastî miletê me bêtir xwe li dora me dihevdû. Em ê berdewam bin di karê xwe de. Ew dixwazin istihdafa karê ke encûman dike di Cinêfê de ji bo pirsgirêka kurdî dîne ser tawla civata navdewletî. Em ê berdewam bin di karê xwe de. Ev karê girtin karnî qirêj in û gemar in, wê manewiyatê miletê me neşkînin, bêtir manewiyatê me bilind dibin, bêtir miletê me li dora me vedihewê û karê wanî xerab bêtir li wan vedigere.